Bi rihê 19 Tîrmehê dîwarê Îmraliyê hilweşînin cenga azadiyê serbixin. Ev dem û hemî demê we xweş bin temaşevanên hêja ji bernameya Pêşengên Şoreşê bi xelekeke nû em li pêşberî we ne. Temaşevanên hêja îro em li bajarê Hesekê nin. Tevgera Ciwanên Şoreşger ê Sûriyê û Yekîtiya Jinên Ciwan li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji bo bi boneya 19 Tîrmehê li bajarê Hesekê pîrozbahî wê li dar bixin. Ciwan meşa xwe ji ba dewarê Kevokê dest pê dikin heta Parka Çarê Nîsanê. Niha em ê bi hev re derbasî nava meşê bibin, hest û ruhê şoreşê bi hev re nas bikin de ka werin. Em xêrhatina we dikin. 19 Tîrmehê destpêka şoreşa Rojava yê ku bi ciwanê xwe, bi dayikê xwe, bi bavê xwe dest pê kir. Ji bo ku jiyaneke azad bijîn, ji bo ku welateke azad ava bikin. Ji bo wê jî em li hemû hevalan, ciwanan, dayikan, bavan, li hemû şehîdên şoreşê em pîroz dikin. Di heman demê de di vê roja pîroz de, roja 14 Tîrmehê, roja berxwedaniya zindana yê ku hevalên ku di zindana faşîsta de di ber xwe dan, Ji bo ku serî netewîne ji dijmin re, ji bo ku ji her kesî re bêje em hene, heta ku xwîn di laşê me de hebin, em ê hebin tu carî em serî ji we re natewînin. Em wan hevala di vê roja pîroz de em bi bîr tînin. Di heman demê de ev bû çend roj îşkence, tecrîd yê ku li ser Rêber Apo tê meşandin. Ji bo ku Rêber Apo bi fîzîkî di nav me de ne jî wê hemû tiştên qirêj bikin. Ji bo ciwanên Rêber Apo bi Rêber Apo fîzîkî jiyan nekin, ji bo wê jî ev hem ev demeke tecrîdeke giran li ser Rêber Apo dimeşîne. Lê nezanin ku ti carî ciwanên ku xwe fedayî Rêber Apo kirine, ti carî ew ciwan li dû xwe de fikr û felsefe. jî çi bikin bela bikin em ê her tim tekoşîn, berxwedan, her tim em ê li ber xwe bidin, her tim em ê xwîn birjînin, em ê xwe feda bikin ta ku em bigihêjin azadiya fîzîkî ya Rêber Apo. Dîsa jî li ser navê me, li ser navê Hereketa Ciwana ya Bakur Rojhilatê Sûrî em vê rojê li we pîroz dikin, bimbarek dikin û li Rêber Apo pîroz dikin. La heyate bidûn el qaid. Dem baş te re? Dem baş bo te jî. Çawa yî? Baş e spas. Çawa ye? Sax bîm. Karê te nas bikim. Silava ji bajarê Dirbêstiyê. Ser çawa Silava. Heval Silava ji xwe îro mijara xeleka me li ser salvegera 19 Tîrmehê ji xwe ev pîrozbahiya ku li bajarê Hesekê jî çêkiriye ji bona 19 Tîrmehê. Ji xwe di 19 Tîrmeha 2012 de Şoreşa Rojavayê Kurdistanê ava bû. Dema şoreş hate avakirin temenê te çi qey sal? Temenê min di destpêka şoreşê de ez 11 salî bûm. Ji xwe şoreş ji bo me yanî du sal veger tên bîra me him jê em weke em bêjin em zarokê şoreşê bûn. Em şoreşê re mezin bû û me bi şoreşê re jiyan kir. Ji bo me şoreş tiştekî girîng tê ji ber me Me zaroktiya xwe jî di şoreşê de jiyan kir û me ciwantiya xwe jî di şoreşê de jiyan kir. Belê. Wextê şoreş hat avakirin bandoriyek çawa li we hat piştî wê nake ji xwe hûn tevlî vê şoreşê bûn we jî rola xwe lîst weke em bêjin weke jineke ciwan. Helbet şoreş ji bo me ji bo me gelê Kurd ji bo me gelkî giring bû ji ber ku gelê gelê Kurd gelek mafê hatibû windakirin wekî ziman wekî çand Wekî her tişt gelê Kurd em bêjin wekî çavekî girtî û hat û vekirin. Bandora şoreşê ji bo min bandorek gelkî mezin bû ji ber ku hin hin ez zarok bûm min ji bo xwe ziman dixwest, min ji bo xwe çand dixwest, min ji bo xwe maf dixwest, min ji bo xwe hebûn dixwest. Ji bo me gelkî muhim bû û em wek zarok tevlî bûne û niha jî em wek ciwan tevlî şoreşê dibe. Rola we çi bû di nava şoreşê de em bêjin ji destpêka şoreşa Rojavaya Kurdistanê heta roja îro rola ciwanan? Ji xwe ciwana di nav şoreşa Rojava roleke gelekî giring dilîst. Ji xwe şoreş jî tê naskirin bi şoreşa ciwana û şoreşa jinê jî. Helbet em Rêber Apo dibêje şoreşa bi pêşengtiya ciwana û jina be ew ê helbet şoreşeke serkeftî be. Çima dibêjin şoreşa Rojavaya Kurdistanê şoreşa jinê ye? Ji ber ku Rêber Apo ji xwe dibêje dibê şoreşa Rojava şoreşa jinê ye. Ji ber ku bi jinê bi her qadî cih girt, çi qadê eskerî be, çi qadê civakî be, çi qadê siyasî be, heta qadê jiyanî jî jin rolek xwe girîng lîst û tevlî şoreşê bû. Heta niha jî jin bi rolek girîng dilîze. Belê. Tu ji bo ciwanan çi dibêje di dawî de? Bangeweziya min ji bo hemû ciwanan heye. Ciwanên ku tevlî şoreşê bûye û ciwanên ku niha şoreş hîn nas nekirine, ji xwe ciwanên ku şoreş nas nekirine jî erkê wan ji me tê xwestin em wan bi şoreşê bidin fehmkirin û em wan tevlî şoreşê bikin. Belê ev e silav em gelek spasiya te dikin. Spas ji bo we jî. Dem baş. Dem baş serozî. Çawa yî? Sabi çawa? Sabi em kare te nas. Hûşîn Şemsî şerê me Firatê bajarê Kobanê. Ser çawa heval Hûşîn? Heval Hûşî ji xwe em di serî de salvegera Şoreşa Rojavaya Kurdistanê li we pîroz dikin. Şoreşa Rojavaya Kurdistanê ji Kobanê dest pê kir. Destpêka şoreşê de rola ciwana çawa bû? Em jî şoreşa 19 Tîrmehê li we û li tevahî gerîlayê serê çiya û li şehîdê rûmetê û her wiha li tevahî gelê Kurd em pîroz dikin. Wedî şoreşa 19 Tîrmehê ew ji bajarê Kobanê dest pê kir û destpêka şoreşa tevahiya Rojava bû. Şoreşa 19 Tîrmehê ew jî em bêjin şoreşeke ne tenê şoreşa gelê Kurd her wiha şoreşa tevahî cîhanê bû, şoreşa jinê bû. Her wiha em bêjin di berî 19 Tîrmehê de Em bêjin jin weke tinayî bû. Jin her tim bindest bû, her tim di nava erf û edetan û nava eyb de winda bûbû. Lê em û piştî şoreşa 19 Tîrmehê û vir de em bibêjin yanî gavekî herî mezin avêt ji xwe û ji bên erf û edetê hane ku tê de hatî girtin derket. Her wiha di çepelê şer de jî di saziyan de jî û di her cihî de em bêjin weke jin cihê xwe girt û em bê di vê derkê piştî şoreşa 19 Tîrmehê. Wekî ciwan di vê derkê de ew jî hatin naskirin, wekî rola xwe hatin naskirin. Te dît berê her tim digotin em bibêjin ciwan mafê xwe tune bû, ciwan axaftinê xwe şora xwe di nava civakê tune bû. Lê ema pişta şoreşê 19 Tîrmehê piştî ku fikr û felsefa Rêber Apo di nav cîhanê de di nav Rojava de hat belavkirin. Em ji wekî ciwan jî rola xwe di vê de lîst. Her wiha ciwan hat tê de hat naskirin ku ew jî xwedî hêz e, xwedî maf e. Her wiha xwedî fikr e û dikare mesela fikra xwe di nav şoreşê de, di nav cîhanê de em bêjin belav bike. Belê em ciwan çawa dikarin şoreşê biparêzin? Ciwan her tim gerek e em bibêjin ji kapîtalîzmê dûr keve, her tim di çanda xwe de, civaka xwe de bifikire, her tim bizanibe çanda xwe bi çi awayî pêş dikeve, civaka xwe bi çi awayî pêş dikeve. Em bibêjin wekî ku niha şerê taybet li ser ciwanan tê meşandin, em bêjin her wiha ji alî sosyal medya de wadî her tim dixwaze şerê xwe li ser ciwanan bimeşîne, her tim Dixwaze ciwana ji rastiya wan dûr bixe, ji civaka wan dûr bixe. Ji ber ku em bibêjin di şer de bi me nikan bo ji ber wê hat bi awayekî şerî taybet bi awayê sosyal medya xwe di nav me de em bibêjin bide meşandin lê em hîro wek ciwan pêwîst e em ser fikr û felsefa Rêber Apo ser fikr û felsefa xwe rabin her wiha çanda xwe nas bikin, civaka xwe nas bikin. Em wekî ciwan, wekî jinê ciwan hîn bêtir fikr û felsefa xwe Di nav civakê de di nav ciwanên hane ku em bibêjin yanî em ji civaka xwe dûr wan bînin ser civaka wan wan hişyarî bikin. Rola me ev ciwan hewa ku em yanî şoreşa xwe û civaka xwe û çanda xwe biparêzin. Belê heval Hoşîn em gelek spasiya te dikirin û em jî serkeftinê ji we re dixwazin. Ser çavan helo selam. Dem baş te. Dem baş heval. Çawayî? Sağ be heval. Em karin te nas bikin. Heval navê min Ahmed Derwîş e wek ciwanekî Kobanê me. Hîro wek hûn zanin ji bo çardê tîrmehê pêşwaziya nozdeh tîrmehê hîro em asta Bakur Rojhilat Bakur Rojhilatê Sûriyê de di vir de wek ciwanan dest pê kirê meşek bi rê ket di vir de meş wê dawî dibe. Coşa morala çawa bû di meşê de? Wala heval wek bi rihê bi hîro wek rengekî bi rihekê ciwantî derket. Ser vî esasî wek em bê bi rihê çardî tîrmehê Şehîd Mazlûm Kemal Kemal Pîr wana bi rihekê fedayî kirin ji bo 19 tîrmehê li Kobanê me dest pê kir. Ser vî esasî çi erk û mercê ciwan hîro xwedî rol bûn, xwedî misyon bûn 19 tîrmehê de wek riya şehîd şehîdan riya Mazlûm Mazlûm Dogan wek Elî Çîçek ya wana şopand ser vî esasî lazim e her ciwanekê na şopdarê şopdarê roja wana be şopdarê riya wana be ev rojana ji me re girîng in ser vî esasî her ciwanek lazim e bi bê deng nemîne bû rihê rihê 19 tîrmehê û bû rihê 14 tîrmehê ser vî esasî wek zanîn şoreşa Şoreşa Rojava di 19 Tîrmeh de dest pê kir û heta roj îro wek erk bi bi fesl û bi fikrê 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 raman Rêber Apo bû û bi bi rihê fedayiyan bi rihê kemalan û bi rihê mezlûman îro em gihîştine vê astê. Heval Ehmed xwe em bêjin Şoreşa Rojavayê Kurdistanê 19 Tîrmehê ji bajarê Kobanê de dest pê kir. Destpêka Şoreşa Rojavayê Kurdistanê de rola ciwanan çawa bû, ciwanan çawa rola xwe lîst, bandoriyek çawa li wan kir? Niha di kijan şoreşê de kijan şoreşê de dest pê dibe bi destê ciwanan pê dibe. Ê me wek bi ciwanê xwestin ciwanê ciwanê vê heremê ciwanên Rojava erkeke pirî giran ser wana bûn xwedî û li erkê xwe derketin û dîsa çi erk were ser milê wana hîro Îro îro bajarekî dest pê kir îro em gihîştine aseke li li Bakur Rojhilatê Sûriye. Heta erk çi were ser milî me em e hîn wek ciwanan em e hîn xwe rêxistin bikine bi fikr û bi fikrê Rêber Apo em e wek tekuşîn bikine û û em e pê pêk bîne. Belê ji xwe şoreşa Rojavayê Kurdistanê em bêjin deng veda, belav bû li tevahî cîhanê, li tevahî Kurdistanê. Weke ciwan çawa dikarin şoreşa xwe biparêzin? Ciwan ciwanê yek bi bi va dîrokê kanê çanda xwe biparêze û vê bi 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 çandê xwe bi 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 seknê xwe bi fikr û rêber rêber Apo kanê ciwan kanê xwe çi qas ispat bike xwe rêxistin bike ciwanê derdorê xwe rêxistin bike ciwanê derdorê xwe êhanê ciwanê ney rêxistkirinê hîs bike yanî yanî îro tu xwedî xwedî rolê îro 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 erkek ji te tê xwestin lazim e tu bikî ser vî esasî em dibêjin lazim e ciwanê ney rêxistinî çi qas ciwanekî ney rêxistinî be lazim e em xwe pêgirîn ciwanan îdna ciwan dînamîk e ciwan ciwan hebûne ve civakê ciwan Riha ciwan şo yanî qedereke diguhere ciwan. Belê ji xwe dawî dest dixwazim nas bikim heta niha şahiya we çawa derbas dibe? Walla şahî me wek moraleke bi rihekî germ, bi riheke fedayî, bi riheke berxwedanî wek germayiyê dilê ciwanan yanî derbas dibe. Belê heval Ehmed em gelek spasiya te dikin. Spas heval. Merhaba ji te. Sağ ol, sağ ol. Çawa yî? Wala sağ ol, baş bin. Sabi em karin te nas bikin. Mizgîn ji bajarê Tervespî. Ser çawa heval Mizgîn? Heval Mizgîn ji xwe di serî de em salvegera Şoreşa Rojavayê Kurdistanê li we pîroz dikin. Destpêkê ji me re behs bike heta niha şahiya we çawa derbas dibe? Rastî jî destpêkê de em weke gotî salvegera vê şoreşê em destpêkê de li Rêberê Rêbertî Abdullah Ocalan pîroz dikin û em dibêjin û rastî jî û ev meş û ev niha mîtînga ku niha me derxistî jî rastî jî bi coşeke herekî mezin derbas dibe û yanî di vir de jî tîna ji wan li hemberî dijmin tê xuyanîkirin. Belê. Heval Mizgîn dema bêjin şoreş dest pê bû di 19 Tîrmeha sala 2012 de temenê te çi qeyse bû? Temenê min dora 10 sale 11 sala bû. Tu ji zarokê vê şoreşê ye. Hestê te çawa bû wê demê? Rastî jî me çawa bêjim inu yanî hest nayê gotin hingî hestekî xurt bû rastî jî nayê gotin inu em yanî hewqem bêjin jî têrê nake. Bego şoreşeke hewqasî xurt û germ bû. û yanî xwedî xwedî hêzek bû te karîbû bêje meselen xwedî heq bû. Yanî rastî jî însanekî xwedî heq û şoreşeke xwedî heq bê çiqas tu behsê jî bike têrê nake. Bandoriya şoreşê çi qesî te kir? Xwedê bandoriya gelê gelê kir yanî destpêkê de ji rastî naskirineke me ji vê rêxistinê re hebû destpêkê de malbat û malbateke welatparêz bû û di dema şoreşê de jî yanî hem naskirineke xurtir çêbû hem hezkirineke ji vê partiyê re ji vê axê re bêhtir çêbû. Belê ji xwe em bêjin şoreşa Rojavayê Kurdistanê deng veda li tevahî cîhanê û belav jî bû. Ciwan çawa dikarin şoreşê biparêzin? Rastî destpêkê de jî ciwan karibê şoreşê biparêze destpêkê gerek ciwan xwe nas ke. Xwenaskirin jê re divê yekemîn, duwemîn zanibê ji bo çi ji bo çi şer bike, ji bo çi mesela fikir nas bike, fikirê serokatî taybet fikirê serokatî yanî niha em bêjin jî Fikirê herî bêhtir û herî xurt û herî bêhêz ê serokatiya û yanî xwe perwerde kirin. Belê, tu çi dixwazî ji bo ciwanan bêje, bangawaziya te ji bo ciwanan? Rastî jî bangawaziya min ji bo ciwanan e tevlî hemû tevlî vê hemleya me bin, hemleke nû me ava kiriye, hemleya Cenga Azadiyê ser bixin. Em bêvî yanî em dibêjin em bêvîn her ciwanekî ne tenê Rojava ciwanê her çar parçeyê Kurdistanê tevlî vê hemleyê bin yanî û piştgirdiya vê hemleyê bikin û bi hev re. Em rizgarkirina serokatî fîzîkî bikin. Belê heval Mizgîn em gelek spasiya te dikin û em ji serkeftinê ji kar û xebatê we dixwazin. Sax bin spas xweş. Dem baş te. Ser çava. Çawa ye? Sağ baş bin. Sağ bim karin te nas bikin. Em kîwana. Ser çava kîwan tu ji ku derî? Bajar Derbespiyê me. Ser çava. Ji xwe em di serî de salvegera şoreşa Rojavayê Kurdistanê li we pîroz dikin. Tu dikare ji me re destpêkê te behsa şahiya xwe bike heta niha şahiya we çawa derbas dibe bi çi awayî ye? Rastî destpêkê de em jî li tevahî miletê Kurd destpêkê li Rêber Apo û li şehîdên min ê hêja em vê salvegera şoreşa Rojava em li wa pîroz dikin. Li hevalê me de gaziyê şer, li çemberê şer de tevahî ku Kurdê Kurdistanê tevahî cîhanê pîroz dikin. Bi rastî şahiya me îro weke bi coşekî bi moralekî bilind min ava bû. Çawa dema şoreşa ava dest pê kir bi wê morê yanî bi wê coşa mezin dest pê kir bi wê moralê mezin em jî wek îro li vir hazir in wek ciwanê tevahî herême Bakur û Rojavayê Sûrî bi rastî bi coşeke mezin em hazir bûne. Belê. Dema şoreşa Rojavayê Kurdistanê hate avakirin temelê te wê demê çi qet bû? Neh salî bû. Neh salî bû. Em giştî zarokê vê şoreşê nin. Hestê te çawa bû dema şoreş hate avakirin? Bi rastî yanî em dema şoreşa ava dest pê kir yanî bi rastî em temenê xwe em wek zarok bûn. Bi rastî dema em dest pê kem em pê dehsiyan yanî em tiştekî me gelekî mezin didît. Me got çawa hêzeke me lezgerî çêbûye, çawa şoreşeke me çêbûye. Ala me Kurdî de bi asmanan de bilind dibe. Bi rastî wek coşek wek moralekî mezin me digirt. Yanî bi rastî me digot em wek Kurd yanî bi taybet wek miletê Kurd me digot îro îda îda em karin bi zimanekî biştavin. Îda em karin ala xwe serbest îda em karin bi gotina bê bê serok jiyan nabe em bi azadî bêjin. Em li azadiya xwe de bigirin. Bi rastî yanî tiştekî gelekî mezin bû me re pîroz bû. Rola ciwanan di nava vê şoreşê de çawa bû? Bi rastî yanî tevahî ciwan di her dîrokê de, di her şoreşê de ciwan endamên herî girîng in di nav şoreşê de. Yanî erk û milê ku tê ser şoreşê leşkerî bê, siyasî bê, aborî bê, civakî bê li ser milê ciwan e yanî. Hêza herî mezin wek Rêber Apo pesnê didê, hêza herî mezin nav civakê de ciwan e. Ji ber vê yekê ciwan hêza herî girîng yanî em bêjin moralê we, coşa we, Hêza wan î fîzîkî, hêza wan î fikrî ya herî muhim e ku ciwan biriya wê şoreşê pêk bînin. Belê, ji xwe dibêjin şoreşa Rojavayê Kurdistanê şoreşa jinê ye, çima wilo dibêjin? Bi rastî ji ber ku di destpêkê de yanî Rêber Apo girîngî dide şoreşa jinê di nav şoreşa Rojava de. Wekî em dibînin di destpêka avakirina hêzên me leşkerî YPG, YPJ bû. Yekîniyê parastina jin yani bînin hevalê jin ku di nav şer de di nav hemleyê herî giran de hevalê jin ê herî cihê xwe tê de girtin. Jin ê ku di nav civakê de westiyan, di nav civakê de tehrîk kirin, nav civakê de êdî xwe ji wa em bêjin kilîtên ku civakê di dîrokê ser ve hatî kirin derxistin. Yanî bi rastî azadiyê şoreşa Rojava bi azadiyê jinê dest pê kir. Belê ji xwe şoreşa Rojavayê Kurdistanê belav bû li her derê. Weke ciwan çawa dikarin vê şoreşê biparêzin? Bi rastî em weke ciwan yanî di destpêkê de em li nirxê xwe pîroz em xwedî derkevin, em nirxê xwe pîroz biparêzin, nirxê şehîdê me, rêberê me, xaka me, miletê me, zimanê me destpêkê de ciwan vê vênekê bi rastî biparêzin ku her nirxên wan ê pîroz werparêzin. Ya dua ku biriya perwerdê hem miletê xwe, malbatê xwe, civaka xwe, tevahî cîhanê, tevahî miletê ku guhdar dike, kesê wan ê li dervî welat wan hişyar bike, wan perwerde bike bi rastî. Ya dua avakirina her endamekî, her ciwanekî rêxistina wan di nav civakê de, nav malbata de, nav kolana de ji aliyê hunerê ve, ji aliyê leşkerî ve, ji aliyê siyasî ve bi rastî ev mirkê ku ciwan karibin li ser vê dirê şoreşa Rojavayê û Kurdistanê bi tevayî Kurdistan biparêzin. Belê di dawî de tu çi dixwazî ji bo ciwana bêjî? Bi rastî pengawaziya min li ciwana giştî heye yanî em wek îro ciwan hûn dibînin em bi coş moralekî bilind em li vir hazir bûne. Yek ji bo yanî Rêber Apo em li vir hazir bûne ji bo tevahî tecrîda ku li ser Rêber Apo 24 sal hatiye dikirin coşekî mezin em bi moralekî mezin hazir bûne. Bi rastî ciwan êdî ji wê xewa giran şiyar bibin. Em êdî em li erkê ku ser milê me em pêk bînin, nirxê xwe pîroz xwedî derkevin, li welatê xwe li xaxa xwe dirîst derkevin. Şoreşa xwe çawa hevalê bi şehîd me ketî, hevalê ku li hazir çawa ew şoreş pêk anî ava kirin, êdî tê ew erkê ser milê me ku em vê şoreşê berdewam bikin û biparêzin. Belê em gelek spasiya dikin û em careke din salvegera şoreşa Rojavayê Kurdistanê lo pîroz. Ser çava li we jî pîroz bibin. Temaşevanên hêja ji xwe me bi hev re çalakiya ciwanên Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî şopand. Ji destpêka çalakiyê heta niha çalakî jî ji xwe ber bi dawiyê ve diçe. Careke din rihê şoreşa 19 Tîrmeha sala 2012 vegeriya. Ji xwe ciwanan dane diyarkirin ku bi hemleya Cenga Azadiyê ser bixin dîwarê Îmraliyê wê hilweşînin. Bi vî awayî em gihiştin dawiya bernameya xwe em hêvî ne ku we demeke xweş bi me re derbas kiribe. Heta xelekeke din bimîn di nava kêf û xweşiyê de bi xatirê we.